Di nava kavilên mala xwe de rawestiyaye. Erdhejê wêran kiriye. Ew ji ber wêraniyekê koçber bûbû. Lê wêraniyeke din mala wê ya nû jî xerab kir. Carekê şer li Helebê ew bê mal hiştibû. Vê carê jî erdhejê ew bê mal kir. Ne tenê mal wêran bû. Di vê wêraniyê de çar zarokên wê jî di bin kavilan de man, mirin, canê xwe ji dest dan. Behsa kê dikim ji we re? Behsa Fatme dikim. Dema ku min li serpêhatiya wê gudarî kir, lê temaşe kir, bi rastî ez gelekî gelekî êşiyam. Mirov nikare tehemula êşa wê bike. Dema ku şerê Sûriyê dest pê kir, ew ji Helebê koçberî Tirkiyê dibe. Kurdekî ji Semsûrê nas dike, pê re dizewice, çar zarok jê re çêdibin. Lê bi mezinkirina wan zarokan şa nabe. Rawîn Stêrk pê dihese, bi çîroka wê dihese, diçe gundê ku ew lê dimîne, Fatme yanî. Fatme jî derbasî goristanekê dibe, rûdine, digirî, dibêje, Ji min re gotin ku her çar zarokên min li vir hatine veşartin, lê min ew nedîtine. Bi girî ji Rawîn re behsa serpêhatiya xwe ya gelekî nexweş dike. Temaşe bikin binêrin halê Fatme çi hal e. Nasıl güneş çıktım sabah bebek hepsi aşağıda Çağırıyor millet yardımı sordum kimse. Li du welatan roj çawa li meriv reş û tarî dibe, li du welatan çitol cihê piyê meriv namîne, erd û ezman çawa meriv qebûl nake, mînaka piştrast ev xanim e. Fatimaya 36 salî çîroka wê li Helebê dest pê kir heta ku DAIŞ hat. Bi destpêka şerê navxwe ve li Sûrî malbata wê jî bû noka ser sêlê. Fatimayê jî xwe gihand Mêrsînê. Li wir bi Ayzerê Semsûrê ve hev nas kirin û bû bûka Semsûrê û hatin li gundê Balya bi cî bûn. Heqê wê li dinê çar zar bûn û Xwedê rû pê nekir. Lê li vî çol û çiyayê dûr ji Helebê Fatima careke din ket ber sîleya felekê û Xwedê çi dabûyê jê stend. Çar zar di carekê re di bin kavilan de man û niha ew ne zimanê van çiyan zane ku şewata dilê xwe bi ser wan de berde, ne jî li vî welatê dûr çiqlek heye ku Fatima destê xwe bavêjê. بس دفنوهم هون انا ما شفتهم من طلعوني من الضيعه بعد ما جيت لهون لقيتهم دافنين. Li vê derê veşartin û min nedît. Dema ez ji gund derxistim û hatim vir, min dît ku veşartine. Min tenê yê biçûk dît. Her sê zarokên din min nedîtin. Min ew maç nekirin. Min xatir ji wan nexwest. Min ew nedîtin. Min bi şev serê wan şûşt û ew maç kirin û razandin. Lê sibehê min ew nedîtin. Her dem digotin me şîr divê. Min digot hûn mezin in. Bavê wan digot bila şîr vexwin, bila bihêz bibin. Ayzer ku berê zewicîbû heta ku Fatima nas kir, rabû destê wê girt û weke derkiriyê ji êl û malbatê hat û xanî û erdên bavukanan careke din bi ser hev ve anîn. Destûra jîneke nû li gundê wî yê çiyayî hebû û gundiyan jî Fatma weke eqrebeya xwe qebûl kirin. Dema em berê xwe didin gund, hemû Fatmayê nîşan didin. Tevî ku di her malê de şîn û giriyê jî, çîroka Fatmayê kerba dilê wan hemûyan daye alîkî. Mira ez bimirim mira kurkî min nemirin. Memed îşa solî bû. Ew emîr ev solik du meh xwe dibûn. Li çor zaroko me nikonî em yekî jî bifiltînin. Qopi ser me ve nebû. Ku Xwedê hêla me bê û yek me re bilişta ew ji me re nişt. Ya tiştekî em bikin te dest piyê me girêdayîne. Li gundê Balya yan jî li gundê Kavilan 280 xanî hebûn û 270 ji wan rûxiyan. 108 kes di derbkê re mirin û hewara gundiyan bi ezmên ve helpekî. Gundî rojê li nava goristanê. Şevê li nava kavilan derbas dikin. Lê dema Fatima tê goristanê, ne gundî jî têr û tû û kêzik û morî jî dûr dikevin. Ronî Stêrk, Rûdaw, Semsûr.